Yanî ne hemû cara. Misteşfe ev misteşfeya me ya mezin ya niha ew hazirî tê de hene. Bes doktor kêm bûne. Doktor gereke doktorê me jî û seydelanî jî û hemû jî yanî heta ji wawerê gelekî dûr nekevin û neçin milê Iraqê de û neçin nesafirin. Doktor li cem me kêm bûne. Herekî xwe dane derekî. Lê ji nahiya dermane ve heta ji me tê em xwe dieminînin û meha jê heye. Û misteşfe jî yanî em karin bêjin hinekî hazirî hene. Bes mînê ser doktora hinekî ew jî xizmetê bikin. Di alê amûrên tenduristî ev nav amûre hene belkî hind nexweşxanê me de peyda dibin. Ema yê ku li ser waf sekinê bijîşkin yê ku ji alê tenduristî zanin Cê mixabiniye ku wana pêtir ew yanî em bêjin beşê gelî ku revîn ji nav milet pêtir beşê yê ku diktora bîn beşê ku alê tenduristî de ewana berî her kesî ji welat revîn. Yê wela diktorê me ku mayîn jî îro li ser xaka me jiyan dikin diktorê welatparêz in pêtir ji dev hemû tiştê xwe ji dev sûdên xwe berjewendiyên xwe yê kesanî berdane ji bo ku xizmetkî ji gelê xwe re bikin. Îro ewana di nexweşxana de dimînin, di birîndara derman dikin. Hazir in ku ji her tiştê ku pêk werin yê ku awarte ku çibin ew hazir gelek doktor hene mane evan insanê welatparêz in. Lê piranî wana yê ku revîn enî banga me ji bo gerek hemî li welatê xwe vegerin ji ber ku rewşeke welê çibê gerek enî amade bin jê re bikarin birîndara hazir bikin. Yanî rojeva ku li Hesekê çêbî ew komkujiya çêbî gerek îro bi seda doktorê me heban. Mixabin gelek birîndarê me ji bêdermanî jiyana xwe ji dest dan. Hinek me rêkirin Başûr, me rêkirin Duhokê, hinek me rêkirin Dirbasiyê, me rêkirin Qamişlo. Nisbetî meşafî me yê Dêrikê vê dê ez bawer nakim xaseten hedesek wesa meselen birîndar meselen sedê birîndar û sedê kuştiya hebin. Ez bawer nakim ne kadir û ne ecîze û ne derman hebe vê hedesek wilo bixetêne yanî. Ji ber wê ke em hêvî ne yanî kadir hebe ke edewat hebin ke derman hebe sîromat ev hemû mutewefir bin heta yek hedesek wilo bê bê xetandin. Gelek xurfek me hene em bijin odek teware musbiq hebe. Hazirî ji hemî tişta re bikin. Derman û kewad derman nînin, kewadir nînin û eçhîze jî nîne û teqnîe nîne. Em bi îtîbar haleteke herbê de ne, gelek hemî tiştê me muzbeq cahiz be. Em hîvî dikin were cahizkirin ji qîbelê yê desthilat destê wan. Dane heta derecekî em nika bişte amade ne serê sedê sed an hemû tiştê me kamil in amade ne heta derecekî lê gorî îmkaniyatê me gorî zerfên hotê de gorî ev Rewşa Sûrî tê derbas be ev şoreşa ku Sûrî tê derbas be ev rewşe baş e yanî misteşfeya me ya Dêrikê wek misteşfe me dî me meş nexweşxaneyên Qamişlo neyîtne bes nexweşxana Dêrikê baş e. Yanî karê wê û xizmeta ku tê kirin ji birîndara û va boyerê ku çêdibin û va teqînê ku çêdibin baş e. Na ji xwe yanî koçkirina textora ji Rojava dibe pirsgirêkek lê li gorî ve îmkanê hey dîsa em behsa Misteşfa Dêrikê bikin yanî karê yanî heta ku dih halê îsafê jî werin karê tedbîr bikê ji ber di halê rewşê û awarte de yanî hemû textorê me yê bi girêdayî meşfê negirêdayî meşfê jî yanî bajêr hemû têna teqrîben ji ber xwe ve jî hema dengî bûyerê dikin tên meşfê û herekî ji gorî îmkanê xwe xizmetê xwe diqedimênê. Yani pêşkêş dikî. Li gor rewşa awarta hene. Hinek îxtîsasat ji me ji dêrkê kêm wek îxtîsasê ciraha asabî û ciraha sadriyê, cirahat ewê lê di rewşê awarte de yanî textor hene tedbîra bistênin û piştre êdî karibin wa rêkin cih nedî mesela weke Qamişlo yani weke em cara hal rewşên ji ser me de tên li vir tedbîr nebin ma dirêkina Kurdistana Başûr lê di saetê ewil de yê ku min hot bijê saefatî ewelî textorê me jê re hazir e. Derman hene. Em dibêjin li gor rewşa awarte hûn behsa rewşa awarte dikin. Derman hene. Em dermanê iltihaban û teskîn wanan hene. Em li vê dê dixtorê me jê re hazir in. Min ha çiqas sîxtê ku di alîkarî werin û ihtiyat hebî qence lê behsa rewşa awarte dikin di rewşê wilo de yanî kes li benda serê safê jî namînî bi hemû seyara tên. Serê safê jî yanî hene wextê ku em marê dikin li derekî mesela zirêkê me Qamişlo an zirêkê me Sê merke derbasî başûr bibî hene lê di rewşê awarte de tevcîrek çêbî an şewatek çêbî karîsetek çêbî kes li hêviya wan namîne. Ti serê medeniya wan têne misteşfî yanî milet bi xwe elîmiye wî wî alîkariyê bikî.